درباره پیواژوه هەڵبژارتنان بەریان نەها ئاک پارتی داخواژ دەنگدەرێن کورد کردبوو کو ji bo reform û demokrasî û xizmetguzariyên zêdetir li Tirkiyeyê li bajêrên Kurdan dengê xwe bidin AK Partî, dengê xwe bidin Recep Tayyip Erdogan ji bo vê yekê bibe serokkomarê Tirkiyeyê. Derbarê vê mijarê çima AK Partî daxwaz ji AK Partiyê kiriye, yan bişin AK Partî daxwaz ji Kurdan kiriye ku dengê xwe bidetê. من میوانکه برای محمد زکی آکوچ جگیر سروکی رخصتنا آک پارتی لدیاربکر ددگلمه دابیتن برای محمد زکی ایوار باش تو بخیراتی جبو کردستان 24 و جاره هندوی باوریه دانه که کرد دنگدر کرد دنگی خواه بده آک پارتی بده رجب طیب اردوگان بله umuduk me ava heye AK Partiye de deme derbasbûyê jî ji bona pirsgirêka Kurd heng gavê pir girîng avêtine em dibên di çardê Gulanê de di du vî hilbijartinê re Tayyip Erdogan ji nû da bibe serokkomar plan û projê wî yek ji bona vî welatî vî milletê heye em hêvîdarin vana bi cî bîne li herêma me û li Kurdistanê li dunyayê gişî rehetikî çê bibe Kurd karibin gavek pêş de herin. Umuda me ji çi heye di demê derbasbûyî de vana xwe îspat kirine gelek tiştê di wextê de da nebûyî vana bi cî anîne umud heye tiştê baş bibin. Ji wî hawayê em dibên kî bira Kurd bi aqil mantiq û wîjdanê xwe bifikirin li gora wî dengê xwe bi cî bînin. Baş e. Li gorî dîvçonên we ew planên we danîne hindê wê baweriye dane ku vê carê jî Kurd dengê xwe bide AK Partiyê bide Recep Tayyip Erdogan. Eger dengê xwe dawe hîn wê çi bikin ji bo bajêrên Kurdan, ji bo dengderên Kurdan? Tiştek em bikin di aqil û xeyalê partiyê dinê derbas nebûye. Ev ya em baş zanin ki mînak çi ye? Yani wê çi bikin? Wê çi bikin? 20 sal Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiyeyê heya niha nekariye pirsa Kurd çareser biketin. Wê di demên dahatî da wê çi bikin? Wê bikarbin pirsa Kurd çareser bikin, mafên Kurdan bidin, zimanê Kurdî, axiftina zimanê Kurdî durust be, qedexe nebe, xwendin bi zimanê Kurdî bibe yasa. Belê. Pirsgirêka Kurd tiştek awa rehetline. Barê giran e. Bi serê xwe Tayyip Erdogan xwest ji binê vî barî derkeve. Ama bi yek alîkî tenê nabe. Gerek Kurd jî alî xwe da rêveberê wan, siyasetmedarê wan, rewşenbîrê wan yekîtîkî çêkin di nav hev da biryarkê bidin. Diya ji bona xatirê partîkî tenê nine. Ev emega yek partîkî û di binê bandrola tu kesî da nine. Gedê Kurdayek çûnî jiyana xwe ji dest dane ne ji zümrekî ji sinivik tenê ye. Ji navê milletê gişî derketî me berê jî gotî dema sîlehê li gora xwe derbas bûyî biran bisekine. Li ser wexta ki Erdogan û AK Partiyê dibe navê gunda gelekê wan navê bi ciyê wan îade kirine. Li üniversite mesela a Mêrdînê li wê derê qismek bi Kurdî eğitima xwe dike ew ya vekiriye. Li mehkema li ciyê fermî însan kare di ciyê xwe da tercümanek tayîn bike. Gelek pêşdebûn çêbûne. Hepsxana Diyarbekir ji edaletê girt teslîmê kulturê kir. Vana sembol bi semboltî jî tiştê pir mezinin. Sivik xwanên feqa mühîm in. Yani van partî îro li qarşî me îdia belê. Berez Mehemed dibêje AK Partî, hikûmeta AK Partî hindî xizmeta bajêrên Türkan dike, xizmeta bajêrên Kurdan nake li Bakurê Kurdistanê.
ریوبانên wan cadeyên wan gelekî xirab in astê hejariyê di nava bajêrên Kurdan de gelekî zor e xelek li wê derê nayê teyîn kirin pere weke pîwîst nayêtin di nava Kurdan de ev hemî problem pirzgirêk nîne di nava Kurdan de hîn cudayê dikin aynen pirzgirêkê mezinin fakat ji serê erdhejê heta serê dinê 500 kilometreyî ev süper devletê dünyayê li gorak ana vanayê dihatike nikar ji binê vî barî derkeve. Dîsa jî çiş destê devletê hatî bi van hevana kirine. Nabêm mesele giş hel bûye. Ama li gora 20 salê, li 27 sala da îro tiştên pê meşgûlin dibên heq û hiqûqê Kurda îade bikin. Wana giş eserê xelk partiyê ji 23 heta 5 giş vana wî kiriye. Em hatinin pîstiqê wan temîz dikin. Fakat tibê bese tim dibe em giş dibên rewşenbîrê nav AK Partiye, rewşenbîrê Kurd giş divî iddiayê dene. Tu carî vana bestinin heqê vî milletê em dibên heqê wî demokratîk û mirovatiyê hetak giş bi cîbê em taqiba vî işî dikin. Li dûnin fakat AK Partiye gelek tişkirine. Ev em nikare inkar bikin. Wan nikare bîbaniya ziman. Andımız and gedê Kurda her roz serê sibê bad ki Türküm, doğruyum, çalışkanım. Van gedê hevsalî bi wan direva de dikirine. Serê sibê bi direva dest pîş dikin. Vaktak sekinan CHP derketî holê dibe ki andımızı yasaklamaktan başka ne işiniz vardı sizin? Neden bunu yaptınız? Li qarşîtê van merve rabin pirsgirêka Kurd hel bikin. Tahammüla wan jiyek and kira tuneyî. Fakat gerek em hebin em karibin tişta takip bikin ve bicî bi baweriya me di vî meselê de di nav hududê Tirkiyeyê de Tayyip Erdoğan heye. û di alî xizmetê tu dibe. Xizmet êkî di alî baraja çêkirine, rê çêbûne. Her tişt bi cî hatî li roavayê Tirkiye jî li roava bile van xizmetana ancak bûne. Baş e Çar hebcade Kurt bûyî li wêrê Kurtikê vebûyî. Çar hebcade Kurt tê vebûyî têrabî wiya îjarê bikî qusûr kîj AK Partiye. Tamam. Ji bo hemû welatê me însanên di pêşî her tiştî dene. Viya bira hez kesan be. Belê kerem ke. Zor baş e. Pekeke dibêje heta helbijartinan em ê çalakiyên xwe rabigirin. Em kuştinê nakin, em êrişî ser Tirkiyeyê nakin, ser navendên serbaziyên Tirkiyeyê nakin. Heta piştî helbijartina em ê mewqifê xwe bigorîn. Yani hindibê wê baweriyê dane piştî helbijartina wê çi ro bidetin li Tirkiyeyê. Heman desthilat wê weke xwe bimîne yan jî wê gohrankarî li navçeyên Kurdan were kirin keko. İnan büyük evlî vî biryara PKK tişkî pir qîmetê bi rûmet. Baş kirî. Tiştîk baş. Fakat şey şunda ve çi bibêje besê hozat milê gora girt dibe em ê wî çaxê di dû hilbijartinê qerara xuna asıl bidin. Ew ya çi bi anca ew pêzanin. Fakat li ciyê welatê Kurda li bajar û bajarokê wan herkes xwaze tiştê baş bibe. Yani hinkê bê bi qevla hink insana top bibe bide işkence falan van tiştana tunin ortê. Ve derê sala qefla filanın insan hevdû to bibin. Xêr ev millet bêxwediya qasa yani. Tamam. Evîdarim pirsa Kurd li Tirkiye li Bakurê Kurdistanê bê çareserkirin. Çi ji aliyê Recep Tayyip Erdogan be, çi ji aliyê Kemal Kılıçdaroğlu be, çün ev pirseka zêdetir ji 100 salî ye li Tirkiyeyê heye heya niha nehatiye çareserkirin. Herkes derkeve pirsa Kurd bê çareserkirin Kurd bigehin mafên xwe yên sereke çi li Tirkiye be, çi li Iraqê be, çi li Sûriyeyê be, çi li Îranê be li her direkê be. Barês Mihemed Zekî Akoç jêgirê serokê rêxistina AK Partiyê li Diyarbekir stûdiyên me gelme bû gelekî spas bo mêvandariya te.